Ji bilî welatê Eman bi tevaya welatên endamên Civata Alîkariya Kendavî beşdarî di vê hêrişê de kirine ku bi ser çekdarên Hûsî li Yemenê dest pê kiriye. Çekdarên Hûsî yên Şîe mezheb in û bi hevalbenda Komara Îslamiya Îranê li deverê tên zanîn. Welatê Eman li rojava û başûr digel welatê Îmarat, Hevgirtiya Erebî û Siûdiye û Yemen hevsînor e, li bakur jî bi rêya gerûya Hormiz bi Îranê ve tê girêdan. Her lê kevin welatê Eman li siyaseta deverî û derveyî xwe bi welatekê muhafizkar ya bernyase û berdewam di hewl dabûye di hevalbendan de navbera Îranê welatên Erebî ya Kendavî hevsengî rabigire. Eman bi berovajiya welatên Erebî yên din yên devera Kendavî berdewam di peywendiyekê baş dabûye digel Îranê û ew peywendiyê jî bo serdemê desthilata Hema Reza Şahê Îranê vedigere. Baweyekê ku Sultan Qabûs yê paşayê niha yê Eman ji bo veman li desthilata xwe xwe bi qerzdarê Îranê dizane. Di demekê de li sala 1973 an artişa Îranê li serdemê Hemze Şah de bi hewara Sultan Qabûs ve çûye û çekdarên berheliskarên Marksî li parêzgeha Zofar li başûrê Oman serkut kiriye. Sultan Qabûs di gel Komara Îslamiyê jî heman siyaseta dostane girtiye ber û di salên derbasbûyî berdewam hewl daye di navbera Îranê û welatên Erebî de rolê navbijîwanî bibîne. Tenanet çendîn caran jî Oman hewla navbijîwaniyê daye di navbera Îranê Rojava û dayê navbijîwan jî sebaretî dosyaya atomiya Îranê bûye li sala 2014 an. Ji bilî van jî Oman bi tenê welatê Erebî bûye di demê borî de berhev bûye di gel Îranê manorên serbaziyên hevbeş encam bide. Di beramber de welatê Oman egerçi li destpêka heftiyên sedsala derbasbûyî hewl daye peywendiyên xwe digel Siûdiye normal bike lê Siûdiye û Oman di demê borî de zor caran nakokiyan de bûne. Di demê borî de Siûdiye piştevanî li neyarên Sultan Qabûs kiriye û hewar bi neyaran daye. Ji bilî wê yekê jî bo demekê zor ev du welate li ser xwedî derketina çend deverekên arîşên sinûrî hebûne. Di niha jî de ku hêrişên welatên Erebî bo ser çekdarên Hûsî li Yemenê dest pê kirine, wiha xuya dibe ku Oman li ser heman siyaseta derbasbûya xwe berdewam e û berhev nîne di pêxemeta berjewendiyên Siûdiye û aliyê Erebî peywendiyên xwe digel Îranê bixe metirsiyê.